Dem baş. Kurdşop armanceke kurdewarî daye ber xwe, bi taybetî di warê ziman û ramana kurdî de. Di nav Kurdşopê de jî hejmareke ji bernameyan pêşkêş dike. Ziman û raman jî yek ji wan pencereyan e ku em tê de kesayetiyên şareza dibînin û dibihîzin. Hevdem jî em sûdê ji wan dibînin. Vê carê jî û di vê xelekê de em ê sûdê ji nerînên mamosteyê me yê hêja Mihsin Ozdemîr bibînin. Mihsin Ozdemîr sala 1970 li gundê Zivinga Şikakan a girêdayê Fendeka Botanê hatiye jiyanê. Dibistana seretayî li Zivinga Şikakan xwend, dibistana navîn û amadeyî li bajarê Wanê xwendiye. Piştî sala 1991 tevlî Tevgera Azadiya Kurdî bû. Ji ber birîndariyê û sedemên siyasî bi salan li dervî welat maye. Sala 2003yan li Urmiyê hate girtin. Di zindanê de bi rêya çûna dibistanê fêrî zimanê Farisî bû. Sala 2005an ji zindana Urmiyê radestî Tirkiyê tê kirin. Heta gulana 2010an di zindanê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de dimîne. Romana xwe ya yekem ser navê Sê Tilîlî li zindana Licêya Amedê nivîsiye. Ozdemîr wergerê jî dike ji pirtûkên ku Mihsin Ozdemîr wergerandine Kurdî. Dengvedana lingê avê, helbest. Em baweriyê bi destpêka demsalekê sar bînin, helbest. Hemû helbestên Şêrgo Bêkes, helbest. Bûmê Kur, roman. Şanoya Dayika Niştîman, Şanoya Koşka Miradan, Dîroka Kevnara Kurdan, herwiha gelek berhemên din. Temaşevanên hêja niha me biçin cem hevkarê min Keremo, mêvanê me hêja mamoste Mihsin Ozdemîr. Fermo. Silav û rêz temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz û xoşewîst, berî her tiştî hûn hemî bi ser çav û seran re hatin û bi xêr hatin ber ekranên me û bi xêr hatin ekranê Kurdşopê û bi xêr hatin bernameya Ziman û Raman. Bi bernameyeke din ya Ziman û Raman em li pêşberî we ne, hêvîdar im ku ew bernameyekî bi dilê we be û em ê hemû jê sûd wergirin. Wekî hemû bernameyan îro jî mêvanekî min ê gelekî bi qedir heye, îro mêvanê min wergêr û nivîskar mamoste Muhsîn Ozdemîr e. Ser serê min, ser çavê min hat. Spas dikim. Ser û çav nav gulan de be. Gelek şad im, dil dîwana min î ku ez hosteyekî wekî te hosteyekî zimanê kurdî îro li vê derê em ê li ser wergera kurdî biaxivin û sohbet bikin. Destpêkê de tiştekî ku tu bixwazî bibêjî kerem bike. Berê serî de yanî bû vexwendina bernameyeke wisa û ku em jî dîtinên xwe bînin ziman spasiyê xwe û pêşkêşî hemû amadekaran dikim. Hêvî dikim bernameyên bi vî rengî hê pêşdetir û xweştir û baştir û dewlementir bin. Ser serê min, ser çavê min rahatî. Mamoste can dixwazim di der di destpêkê de em wiha dest pê bikin. Rewşa wergera kurdî çi ye? Em çi halî de ne? Belê. Yanî wekû şexs ez bêjim, wek îstatîstîk bêjim çi rewşî de ye, ew derfetê min tune ku ez bi îstatîstîka binêrim ku çi rewşî de ye. Ji ber ku îstatîstîkê hemû teknîkê dinyayê tu bigihînî hevdu nikarin rewşa kurda ne tenê wergirê, di tu tişta de îstatîstîkê tesbît bikin. Lê tiştekî xerîb heye ew di vir de Kurd her çiqas statuya wa, dewletbûna wa tune be jî lê belê gelek rewşenbîr û nivîskar di hêla xwe de bi berpirsiyarî tev berpirsiyarî tev digerin, bi her yek di hêla xwe de bi qasî saziyê saziyekî heta bi qasî dewletekî jî û kar re dikin. Ev karê ku kirîn wê çi wextî deşifre ku êşkere bibin jî û ew jî ne diyar e, îhtimalekî mezin û her kes di hêla xwe de di bernameyeke wisa de surprîzê xwe bîne ziman. Lê wek û hêvîdarî dibêjim rewşa wergera kurdî wek hişyarî di Kurdistanê de ew pir pêş dikeve, bi taybetî di Başûrê Kurdistanê de pir pêş dikeve ya ku pêş dikeve di hêla de pêş dikeve. Di hêla zimanê biyanî de pir pêş dikeve ew pir baş e. Ama ji hêla wergera wergerê de noqteke pir hesas e û ez naxwazim nava bêjim. Û ew ne baş e. Hinek insana yek insanî ji wergira wergerê herî kêm belkî 20 heta sih berhem wergerandine lê çi ji ziman wergerandine zimanê farsî awanî zimanê farsî wergerandine kurdî soranî. Ev ne rewşeke baş e. Lê belê rexne û tiştên bi di vî halî de wê bihêle ku wê bihêle ku ev insanê me yekser yekser ji metnên resen wergerînin. Îhtimaleke mezin heye ku ev wergirê he, ev wergerevanên me ji bo mesela debarê vî karê dikin, ne ku nizanin ku ew ne tiştekî ew tişteke dîtir e. Baş dizanin, lê hêvî dikim ku her wergerek û karibe bi wergera xwe debara xwe bike bi bêyî ku Wergira û wergerê bike. Ez bi xwe jî werger im. Bi zimanê kurdî ji gelek zimanan werdigerînim û kes jî bi zimanê kurdî zikê xwe têr nekiriye, min jî têr min jî têr nekiriye. Lê belê Cihê şanaziyê ye lewre. Lê belê bi sû çar berhema îro ez îro dikarim bêjim ez heme. Yanî nas bikin nas nekin ne mesele. Belê. Lê werger pir giring e û her hal de pirsê wê ser vê wê hebin. Mamoste wergera wergerê niha fêdeya wî li kurdî çi ye? Yanî tenê ne mesela wergerê tenê fêdeyekî dide kurdî te got mesela gelek ji zimanên biyanî wergerane tirkî ême ji tirkî werdigerînin kurdî an kurmancî zaravayên dinê. Fêdeya wî çi ye ji me re? Werger û wergerê feydeya wê biya min zerar feydeya wê zêdetir zerara xwe heye. Beh saet xweş. Zerara xwe heye. Heta niha bi qasî ku ez dizanim ku ez ji malbatekî têm 400 sala alim e, 400 sala melatî dike, 400 sala we'za dike, 400 sala we'zê xwe bi kurdî dike. Ku ez neviyê wan me. Yê bavê min jî çend sal berê çûm rehmetê, yekî min jê jî pirsiye, yekî jî wextê ku wexta we'zê xwe didan li ser zimanê sêyemîn re wergera xwe gotinê xwe nekirine. Yê ku derb yê ku derb ji Qur'ana pîroz axivîne û de Qur'ana pîroz ev e û bi heman rengî Kurdiya wê jî gotine. Şîrove dikirin. Şîrove na. Yek û derb ji wergerandine gotine. Wergera wî yekserî dikirin. A yek û derb bi ne nivîskî. Ji ber wê jî wergera wergerê di vir de seqetiya xwe heye. Heke ku ew tiştê ku di we'zê xwe de ku bi salaya însanê me serwe we'zê kurdî, berê kurdî me dersa de hîn bûyîn, ku li ser zimanê tirkî bûya ew werger, Yanî yê ku de însanê me îhtîmaleke mezin terk û salat bûna. Lê îro însanê me heqeten hem dîndar in û hem jî dînê xwe bi rêya meleyê xwe nas dikin ne bi rêya tu kitêba. Ev cî werger e. Dînê me ku misilmanî ku yê me yê sunnî ku em wisa mezin bûne mamosta hîn bûne ne bi rêya tu tu kitêba hîn bûne. Hemû bi rêya wergerê hîn bûne. Wergera kê? Wergera melayên me û melayên kurdî. Wergerê. Ev jî vê carê ez cara yekemîn vê tesbîtê dibêjim. Saet xweş. Min nivîskî negotiye, ez niha bi xatirê we ev devkî dibêjim. Saet xweş. Fêdeya wergerê bêguman ji bo hemû zimanên dinyayê pir muhîm e. Di kurdî de jî mixabin em bi hezar salan û vir de ye hema zimanê me di binê zext û zordariyê de ye û em hema bi kurdî diaxivin dar li ser serê me ye û her wekî din. Edebiyata me, em bêjin makale û nivîs û her wekî hemû şiîr û êdinê û êdinê. Fêdeya wergerê ji bo zimanekî çi ye gelo? Ha, ev gelekî giring e. Di çend bernameyan de min behsa vê kiriye. Werger ji bo wê tiştê ye ku tu hem yê ji derveyî xwe nas bikî. Belê. Hem jî derfetên wa, imkanên wa, rê û rêbazên wa, jiyanan wa nas bikî. Zimanê wa nas bikî, li gor wê jî karibî xwe jî nas bikî ku ez li hemberî we di çi astê de me. Çi astê de me. Ha wey dîtir ji bo ku tu karibî têkiliyekî deynî bêyî werger ji xwe têkilî çê nabe. Seb wê divê yan tu bi şexsî di zimanê we bi nas bikî nas bikî û ev jî dibe tu nas bikî. Lê belê. Ti şexsî nas bikî feyda xwe tune ye. Werger wisa dike ku ne tenê tu wê civakê nas bikî şexsî, civaka te jî civakê dîtir nas bike ji îmkanên wan derfetê wan karibe sûd bigire li gor wê jî û tev bigere û cihê xwe bibîne. Wextê ku însan cihê xwe dît ku di çi astê de ye dikare hêdî meydanê her ji çi re be bixwîne. Dibe pira di navbera netewan de an pirekê di navbera zimanan de? Helbet. Pira di navbena netewan de ez dibêjim tenê Ne wergere helbet lê. Wergere belkî ne ew be lê belê ew nebe pir ji xwe çênabe. Yanî netew, şexs ez û tu em ji hev fêm nekin wê pirekê çawa hebe? Tune ye. Wê tune be. Yani ez bêjim yani dibe ku niha dijîtalî pêş ketî zehf rêyên dîtin jî hebin wisa hêsanî te ew bikî. Lê belê biya min bê werger belkî ew pir jî tune be. Pir jî tune be. Yani ew pir tune be wê çi rû bide. Yani netewek têkilî yan bi axaftin dibe, yan dîplomasî dibe, yan jî bi şer dibe. Heke ku werger hebe, zanabûn hebe, têkiliyên dîplomasî, têkiliyên şer jî wê di ölçüyekî, di pîvanekî de wê çêbin. Ku heker ev nebe, her kes li gor xwe wê hespê xwe bibazîne û artıq çi bêje, kê ber kê, kê çi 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 kir. Hêdî çawa bêjim yanî bi zimanê îşareta. Helbet zimanê îşareta jî di vê çerxî de em nikarin yê li hevdu serwext bikin. Hêvî dikim ku em bi zimanê îşareta bi hev re neaxivin ku em zimanê ku em pê diaxivin em jê fêm bikin. Tu jî min fêm bikî, ez jî te. Bi xwezî ku ez te fêm dikim, tu jî min fêm bikî. Saeta te xweş. Te heta niha çend berheman wergerandiye û jê çend jê hatine çapkirin? Yanî ez nizanim min çiqas yanî bi qasî ku cara dijî min hesab kir, cihekî min hesab kir, min hew dî 29. Hat malê min hesab kir, min dî wê sihû du. Pişê min hesab kir, 24. De îca berhem ji berhema ferq dike. Niha wek pirtûk wek pirtûk 34 pirtûk min wergerandine. Hemû hatine çapkirin. Belê belê. Hina pirtûkê de em bêjin yanî kom berhem hene. Em bêjin berhemê nivîskarekî heşt hev hevre ne. Yê yekî dîtir pênc hev hevre ne. Yê dîtir gulbijark in. Ev tenê wek pirtûk. Berhemên ku min wergerandine û li belê camêro ji bo karekî din bi kar anîne dîsa navê min heye. Ew li ku derê ça ça bin ew ê nizanim. Yanî belkî ji 50 zêdetir berhem hene. Ê ku te wergerandiye. Belê belê zehf in. Yanî kîjan zimanan e? Yanî piranî min ji farsî wergerandine kurdî. Ji kurdî soranî Min wergerandine kurmancî an jî tirkî wek pirtûk, ha ji derveyî wê şexsî, ji malperan re, maqale, gotar, ji televîzyonan re, ji bername re yê min wergerandî yanî yanî nizanim ez mut yanî ez hesab kim. Îstatîstîkek derxî. Ji bo min ne wekî ez Ne mesela pezindanî ye mamoste ez dizanim ji xwe wisa ye. Lê belê yanî di vî karê de Min tiştekî xweş girt. Yanî tenduristiya mirov jî rehet dibe, mirov ji zimanekî dîtir wergerine zimanê xwe, tê pê wisa xweş dibî, rehet dibî. Belê. Fêdeya wî ji zimanê kurdî re çiku zimanekî ku li ber mirinê ye tu tu ew dikî tu wekî darekî li ber êdî hişk dibe tu avê dikişînî wê darê tu wê darê av didî êdî gel biçûk biçûk bûtik dide ew ê pêş paşê fêkiya bide û her wekî din. Tu vêga wî karî dikî. Helbet tişta ku bona min dikişîne çi ye ew mesela ez Tirkî mesela ez bêjim Tirkî jî min kêm wergerandine. Mesela Tirkî piranî yanî yê tibbî ne ên dîtir filan min wergerandine. Ama piranî rojhilata naverast e. Yanî navîn de yanî helbet ez ji îngilîzî jî fêm dikim, ji erebî jî fêm dikim, ji farsî jî xwe farsî ez baş zanim û ziman Bêtir qada te farisî ye ji xwe wergerên di navbera kurdî û farisî de ye. Farisî û zaraveyên kurdî. Belê. Te îca dema ku tu lê nêrîtî zimanekî me em bêjin erebî tê bigirî dest. Ez erebî dizanim yanî fêm dikim ez ne wergerê erebî me. Belê belê belê. Lê belê wextê ku ez dinêrim metnekî tu bigerî Metnekî em bêjin em bêjin çawa metnekî pênc rûpelî de bawer bike nîvê wan nebe jî sedî sihê wa. Dîsa Kurdî ye. Yanî Kurdî ye. Kurdî ye. Heta tu lê lê dinêrim ya yani ne ku ez zimanê xwe zindî dikim. Ez zimanê ku min ê hatî dizîn di nav zimanê erebî de dîsa li gorî xwe tiştek lê dikim. Zimanê min ê ku hatî dizîn di nav zimanê erebî de, nav zimanê farsî de, heta di nav îngilîz de ez çima ziman ewa dibînim. Saet xweş. Ji wir de ez ne ku diziyê kesî dikim. Ez tenê tiştê ji ku min hatine dizîn ez hêdî li gor tevna zimanê kurdî wêna çê dikim. Ne ku ez heyranê farsî ez dîtirim. Ji ber ku kurdî kaniya geleka ye. Gelek tişt e. Yanî feyda wê ji bo me çi ye? Yek, her tiştê ku ji me hate dizîn em ji wan digirin tînin ser zimanê xwe û wergirinî cihê wî yê resen, mala wî. Resen hem jî têbînî em datînin ku ev bi xwe kurdî bû. Wî çaxî ez çawa bêjim şaş fêm neke. Dinya diba min. Ne ku me ji diza dizî. Heqete me tiştê xwe ji diza dizî em tînin. Ev tiştekî tişteke nû ye. Saet xweş. Em tiştê ku ji me dizîn em careke tînin. Em ne didizin. Em êşkere dibêjin, em wergirin û em tînin û ev e. Saeta te xweş be mamoste. Ciyekî din ê. Ez vê pirsê bi êş dipirsim mixabin. Wergerên di navbera zaravayên kurdî de. Ev li gorî min ciyê êşê ye ku kurdekî bakurî ji kurdekî em bêjin rojhilatî ji zaravayê soranî an hewramanî an zimanên yan jî ê li bakur bi xwe ji zaravayê zazakî û zaravayê kurmancî ji hevdu fehm nekin. Em ji zikê heman dayikê ne, em ji hemla heman dayikê ne, bi heman xwînê ne, ji heman netewê ne û em ji hev fehm nakin. Di vî warî de tu çi dibêjî? Wergera di navbera zaravayên kurdî. Ev pirseke pir girîng e. Pirseke pir girîng e. Ez ji ew kesê ku vê êşê dikişîn re dibêjim. Yani dibêjin ay mamosta tu kurdî bû kurdî î çawa werger dibe? Ez jî dibêjim keko tu Rojhilatê Kurdistanê de dijî. Ka ji min re bêje tu metnên hewramayî hewramî hewramanî goranî 1000 sal berê tu fêm dikî an na? Tu fêm dikî fêm nekî ne mesele ye. Te hay ji wê metnê heye ku dînek ê me olek ê me millî ku bi hezaran sal e ku xwe dispêre Zerdeşt û Mîtra û wêdetir jî diçe, te hay jê tune ye. Wisa rexneyê vana jî aciz im. Aciz im. Tu jê fêm dikî an na? Lê ez li vê derê di bakurê welatê xwe de îro metnê 1000 sal berê serencam serencam yanî pirtûka pîroz a dînê yarî yanî yarasanî ez werdigerînim kurmancî û bi alîkariya çend kesa jî tirkiyê wê jî hazir dikim tu nî pê dihesî ku serencam di rojhilat de heye. Qusûrê kes meyze neke. Rexne ser çavê min lê belê hişyarî jî ne tenê aydê min e. Îro hûn bi hûn û bi vê wergera ku di bakur çap biye û belav biye wow di bakur de serencam heye rojhilat de. Vêca pir giring e. Di vir de mesele ev e. Eceba wergere ne wergere. Wergere. Îro di navbera gundekî heta gundekî Kurdan de tu tiştekî dîsa wergere. Eger tu fêm nekî wergere. Wergere. Di vir de helbet xwezî werger nebiya. Xwezî xwezî jî nebiya. De îca ew pir giring e. Îca ew metnên ku 1000 salî ku hatine wergerandin serencam, serencamname. Yani serencam dîneyarî di Xorasan îro ketiye bin parastina UNESCO'yê de dinya hemû îtiraf pê dike ku pireke di navbeyna Zeredeştî û Êzdayetî Mîtrayî hemiya de û pir kevn e. Îro diyariya me ku min tiştê qazanc nekiye şexsî we niha çap dibe, çap bûye jî û piyaseyê jî nemaye. Hecî ez naxwazim kes malan bername jî çêke, hecî tê wê kitêbê dibe. Yani yê te arşîva min rê maye. Ha, de îca ev pir pir giring e. De îca hiç ay werger ji bo wergerê naxê. Werger ji bo wergerê çê dibe? Zimanê me yê Kurdî zimaneke, zimaneke, zimanekî pirrengî ye, pirrengî ye, ji hev belav bûye û hev belav bûye. Em niha mecbûr mane ji bo ku hevdu fêm bikin, wergerê bikin ku em wergerê nekin û ev ev wergerê nekin wê xeter hebe. Seb çi? Seb çi? Ev werger dihêle ku em hevdu nas bikin. Nas bikin. Nas bikin. Ev dibe pirek. Pirek di navbera zaravayan de. Ji ber ku sînor hene. Sînor hene. Ji ber wê ev hêsankariyê çêdike ji me re. Ku heger mecbûr nebiya mamosta Hejar Mukiryanî ku ez ez wergerê wî me berhem derketiye hemû jiyana wî 80 rûpel e. Yanî Memozîn wer nedigerand Soranî. Negotiye Soranî, gotiye Mukiryanî. Lê îro ku îro halê hazir dinyayê de fermî lehçeyê Soranî biye zimaneke fermî ku tew Soranî dirêjaya piçek ji Kurmancî ye. Ne lehçeyeke serbixwe ye jî. Lê belê dinya dibêje ez vî piçî qebûl dikim. Piçkekî be jî qebûl im. Ama ser dibêje ez dayikê qebûl nakim lê ez kurê wî qebûl dikim. Ev tê çi menê? Em bi wî jî qayil in. Di rewşa heyî de em bi wî jî qayil in. Tê çi menê? Tê çi menê? Yanî ev dinyaya ku dayikê qebûl neke, dayika kurdî qebûl neke, ewladekî wî, neviyê wî tenê qebûl bike, ew jî di vir de divê. Şerma wan e. Şibhek heye. Wî çaxî divê em hewl bidin, hewl bidin bi heta ji me bê em wergerê xwe jî bidomînin û ku nivîskî û devkî jî em wergerînin. Em vê pira xwe têkûz bikin. Ya min jî ne tenê wergera yanî nivîskî ye. Bi dehan konferansa de ez devkî jî min wergerandiye. Hêvî dikim yanî bi hêvî me. Bikê armanca xwe. Wê demê mamoste em wiha fehm dikin werger ji bo zimanekî pir muhîm e. Ji bo dewlemendkirina wî zimanî, ji bo pêşdebirina wî zimanî werger pir muhîm e. Ciyê mixabiniyê ye ku em û yanî Bakurî û Başûrê Kurdistanê ji ber zaravayan ji hevdu fehm nakin. Li Bakur Kurmanc û Zaza ji hev fêm nakin. Yanî em bêjin ên werger û nivîskar û rewşenbîr piçek ji hev fêm bikin jî milet ji hev fehm nake. Tê wê wateyê ku werger di zimanê Kurdî de pir muhîm e, dewlemendtir dike, pêşdetir dibe, ronîtir dike. Helbet. Helbet mamosta, niha di başûrê Kurdistanê de em dibêjin împaratorê helbestê Şêrkû Bêkes. Sihet xweş. Împaratorê helbestê Şêrkû Bêkes. Yanî ez wergirê Şêrkû Bêkes im. Te helbestekê wî ji bo min jî wergerandibû. Ta, ha, tê bîra te. Yanî 450 rûpel me wergerand bi Şêrkû neyê naskirin. Ji xwe hewcanekî em bîne naskirin. Lê yanî navê Şêrkû Bêkes e. Min tenê ev got. Şêrkû Bêkes êdî di bakurê welatê xwe de, di kurmancî de ne bêkes e. Saet xweş. Hê jî ev slogan kê bernameyek çêdike wê çi dibêjin? Afîşê jî ew ew çi dibêjin? Şêrko Bêkes êdî ne bêkes e. Ne bêkes. Di kurmancî de ne bêkes e. De îca îro ez nikarim 45 yan jî berhemê Şêrko wergerînim. Lê belê ew yanî ewek bû, jestek bû, jestek bû. Piçek ji Şêrko, piçek ji Pêşew, piçek ji Qanî, piçek ji êdî tir, ez ê piço piço wisa carna wergera dikim, hêvî dikim bibe deryayek, em hevdu baş fêm bikin. Siheta te xweş be. Mala te hezar carî ava be. Spas tu tevlî bernameya min bûyî. Em hatin dawiya bernameya xwe, te şeref da bernameya min. Spas dikim ji bo vê bernameyê ku ev rê da me û wext da me. Hêvî dikim di bernameyê dîtir de tiştê ku me negotî jî em bînin ziman. Û gelek spas dikim. Ser serê min, ser çavê min re mala te hezar carî ava be. Temaşevanên dilovan, heval û girên ezîz, vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Mêvanê min wergêr û nivîskar mamoste Muhsîn Ozdemîr bû. Li ser wergera kurdî em axivîn, bernameyekî gelekî têr û tije bû. Hêvîdar im ku bi dilê we be û we jî jê sûd wergirtibe. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas ji hevkarê min Keremo, mêvanê me yê hêja Mamoste Mihsin Ozdemîr, temaşevanên hêja vê derê xeleka me bi dawî hat. Heta xelekeke din û hevdîtineke din ji bernameya Ziman û Raman hûn her şad bimînin.